Doktor Heval Dixtorê Bêterî bajarê Dirbespiyê. Civaka me de du beş hene, beşê çandiniyê û beşê sewaldariyê bi heve girêdaneke wa heye. Di beşê çandiniyê de par di mesela je de je gelekî erzan bi gorî behê tiştê dî ev diçikê hebûn. Başbûnek hebû, nebaşbûnek hebû. Nebaşbûna wê em bêjin pirsgirêk gelek çêkirin yanî ji dema ku milet belişî êm da sewalê xwe gelek pirsgirêkê mesela êmkirina zêde ca erzan e êmkirina zêde li vir cema sewalan dixisirîn dî sewal kêm bûbûn ya dî derman vê bihabûna dolar û dermanan. Di beşê sewaldariyê de di nexweşiyê ku niha Em tirsîna me jî heye qortik kurdiya dibêjin bi erebî dibêjin rumeyê demiya ev gelek navê hene em dibêjin şîreta me ji milet re ji niha pê de karibin dersiya qotikê lêxin qotik demiya ji ber demek çû qotik derket bi rengê em dibêjin îltîhaba tir'î gengerînî îltîhaba guhana ev di beşê Çîçka û mîşka û eloka da ji min ha bihara li ber havîn diçê cem me çîçik hene bi rengê xwe û ê eloka bin ê mîşka bin û ê ordeka bin. Wir programek ji wan re me daniya gorî wê programê kesê ku ew program kar anî ti astekî ji wan. Program yanî dest dema ku çê dibe çîçik Derdikeve ji hêkê miro weke bernamecekî jêr dênê ji mewada çawa di êng dike, êngê qenc ne qenc. Ev loqehatê wa yê tedrîcî yê program da ev gelek yanî ve her du hemî hê çûyî bî gelek tesîr ser bû, gelek xisar gelek xisar cî milet çê bû. Rast e dermanê îro qenc baş dolarî Behayî girtî kiriye. Û li vir ez dijim carna dijim kesê ku têne cem min ez dijim wa bi bihabûn bikirin çêtir e û tiştê ne erzan ê erzan ê mesderê wan bizan ji ku derê. Yek ne bes qotik. Wextê milet sewalê xwe bê nav zar da vê hejî hebê vê horsekê wî hebê tirsbûnekê wî hebê derziya qotikî jî xilê wextê te ketî ser komek ceda. Îro hesaba vir komek cih hiştiye mesela wê êm kevê. Tedrîcî. Me par jî got disa dibêjim. Yanî bere bibin weka her meselen her ro hinekî derkevin. Saetê xwe zêde kin. Ne wela roja ewilî hesada derket çinîn çêbû başatan perwaz pê nav erda. Ev jî şaştîk e.